I glad to see you here? شێوەرمەندی ئەولەهەیەنەتەوەی ئەمریکی ڕاگەاند گۆڤەکشاندنا هێزن وڵاتی وی ji Sûriyê wê were bêkanîn hevdemî gerentiya parastina hevêmaniyên Amerîka li Sûriyê. Di Kongrekî Rojnamevanî de li gel Serokwezîrên İsraîlê Benyamin Netanyahu şêwermendê ewlehîyanetewî Amerîkî John Bolton ragihand got ew ê biryara Serokê Amerîka Donald Trump bi vekşandina hêzên xwe ji Sûriyê guftûgo bikin. Rojnameya Dî'ûd Ehranût li ser zarê Bolton eşkere kir govekşandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê girêdayî sozên Tirkî ne derbarê parastina Kurdan li Sûriyê. Her wiha parastina hêzên Amerîkî dema got xwe ji Sûriyê vekşînin. Her derbarê Kurdan Bolton diyar kir got helwesta Serokê Amerîka ew e got nabe Tirkiye Kurdan bikuje. û vekşandina Amerîkî ji Sûriyê cîbecî nabe eger rêkeftineke bi Tirkiye re neyê îmzekirin têde Kurd werin parastin. Bolton beriya seredana xwe ji bo Tirkiye jî eşkere kir got Amerîka tu êrişên leşkerî ji aliyê Tirkiye ve di Sûriyê de naxwaze eger ne bi hemahengî bi Amerîka re be. Derbarê hebûna milîsên Îranî û yên Hizbullaha Lubnanî di Sûriyê de Bolton tekezî li ser giringiya parastina İsraîl û hevalbendên wê yên din di deverê de kir. İsraîl her dem û demekê dibêje got hebûna milîsên Îranî û Hizbullah de di Sûriyê de metirsiye li ser ewlehî û serweriya İsraîlê. Lewma her dem û demekê êrişên asmanî li dijî wan milîsyan li Sûriyê bikartînin.